Gaziyên şerango şervanên YPG, YPJ, Qesedê û her wiha hêzên din yên leşkeriyên di bin sîwana Qesedê de ji bo ewlekarî û parastina xaka welat parçeyek ji laşê xwe dane. Ango bi gotineke din ji destpêka şoreşa Rojavayê Kurdistanê heta roja îro bêtirî 28,000 şervan birîndar bûne. Bêtirî 500 ji van jî parçeyek ji laşê xwe dane û bûne gazî. Bi gotineke din weke Rêber Apo dibêje şehîdên sax in. Di rojeke bi vî awayî de dewleta Tirk a qirker êrişên xwe yên li ser van pêşeng, van şervanên xwedî îradeya ji pole ya ji bo parastina destkeftiyên herêmê, ji bo parastina gelê herêmê di nava têkoşînê de kiriye armanca êrişên xwe. Di êrişa herî dawî ya li navenda Federasyona Gaziyan ya li bajarê Qamişlo de ev yek bi awayeke eşkere derket pêş. Gaziya şer a Rojava her wiha Dicle Tirbêspiyê jî dibêje, Armanca sereke van êrişên dagirkeriya dewleta Tirk dide xuyakirin ku ji îradeya wan ditirsin. Di şoreşa Rojava, Bakur û Rojhilatê Sûrî de bi hezaran ciwan ji hemû pêkhateyan tevlî şoreşê bûn. Di oxira şoreşê de û ji bo pêkanîna azadî û demokratiyê parçeyek laşê xwe winda kirin û cîhan ji metirsiya terora DAIŞ'ê xilas kirin. Îro niha lingê min çûne, belkî sibe destê min herin, belkî çavê min herin, fikrê min heye. Yanî heta ev hêz û ev fikir heye, her ez ê di nav tekoşînê de bim. Ev Dicle Tirbespiyê ye, şervana gazî ya xwedî vîneke ji pola ye. Hêz û vîna wê ji êrîşên Tirkiya dagirker mezintir bû. Tevî ku wê di êrîşa Tirkiyê de parçeyek ji laşê xwe da, lê îsrara wê di têkoşînê de bihêztir e. Hevalên Gazî şehîdê zindî ne ê nemir. Ez jî weke jinekê di şoreşa Rojava de birîndar bûme, her du lingê min çûne. Bajar bi bajar û gund bi gund, Dicle bi hevalên xwe re li hemberî hemû çeteyên El Qaîdê, Cibhet-un Nusra û DAIŞ'ê şer kirin û herêm 26% ji xaka Sûriyê bi ewle kirin. Ew di 2022 de bi balafireke bê mirova dagirkeriya Tirkiyê li gundê Sêgirkayê bajarê Qamişlo bi çar hevalên xwe re birîndar dibe. Niha di nav vaqa saleyên de saleyên ku em tevlî hemla bûn û me parastina gelê xwe li hemberî hêzeke terorîst kir, di wir de em birîndar nebûn. Belafireke dewleta Tirk em hatine hedefgirtin. Gaziyên şer Ên ku ji bo mirovahiyê û dawîkirina metirsiyan şer kirin, îro dibin armanca êrîşên Tirkiyê. Dewleta Tirk a dagirker di yazdeh vê mehê de Konfederasyona Gaziyan li bajarê Qamişlo kire armanc û di encamê de du gaziyên şerê li dijî DAIŞ'ê şehîd bûn. Meselen di vê demê de yanî hevalên gazî, hevalên birîndar têne hedefgirtin weke rêheval Sorxwîn, heval Azadî yanî dîsa tê xuyakirin tirsa dewleta Tirk ji hevalên birîndar, ji hevalên gazî dizan meselen ji berxwedaniya wa, ji tekoşîna wa, ji rêxistina wa, ji bîr û baweriya wa. Van gaziyên şer bi windakirina parçeyên laşê xwe nirxê mirovahiyê parastin û di ber dê lawlekirina herêmê de ji destpêka Şoreşa Rojava û heta roja îro bêtirî 28,000 birîndar û zêdetirî 500 ji wan jî gazî ne. Tirkiya qirker bi hedefgirtina van birîndaran dixwaze tola DAIŞ û têkçûna wê hilîne.